Silav, roj baş hevano. Divê weşanê de dixwazim basa du mijaran bikim. Yek daxuyaniya dawiya Qesedê de di derbarê vê helwesta ecêb a hikûmeta Sûriyê de êrişên Heteşê, êrişên artêşa Sûriyê li ser herêmên xweparistinê daxuyaniya Qesedê heye dixwazim bi we re parve bikim. Ya dijî ji xwe daxuyaniya Fermandar Murat Karayêlan weke du beş hatin weşandin Destêrk TV'de de. Beşa doh di derbarê panzdeh tebaxê de bû gelek tiştan dibêje. Lê tişta ku herî zêde me eleqedar dike em li bendê bûn di derbarê vê pêvajoyê de Rêzdar Murat Karayêlan çi difikire? Helwesta wan wê çawa be? Ji vir û pêve ew ê pîlan projeyekê çawa bişopînin? Stratejî, taktîk, şer, pevçûn, çekdanîn, çekşewtandin. Helwesta wî heqeten hûn jî merak dikin, min jî merak dikir. Doh derket. Niha dişûna dîmenê wî de, dişûna axaftina wî de dixwazim axaftina wî ji we re bixwe bixwînim. Ez dibêjim qey baştir e, ji ber ku min berhev kir, min hinekî kin kir, komîser hev kir, wisa bi vî şeklê. Eger hûn amade bin em dikarin dîrek bixwînin. Hevan noş kerema xwe re ewsa süper, temam e. Hûn çawanan ez ê werim cem we. Pirsê we hebin, pêşî pirs binivîsînin û paşê pirsê xwe bikin em dikarin bi hev re bersiv bidin. Carekî din tînin bîra we, mala we ava, gelek spas dikim ji bo eleqa we ji bo vê kanalê. Hûn her hebin, em bi we hene û em dibînin ku van rojê dawiyê de bi taybetî du mehê dawiyê de eleqa we pir zêde ye, pir pêş dikeve, tişeva ku em dixwazin aynen bi vî şeklî ye. Têkildarê pêvajoyê Aştî û Civaka Demokratîk gelek nîqaş têne kirin, ev pirse jê tê kirin. Merasima şewitandina çekan ya 11 tîrmehê li seranserê cîhanê dengek vedaye. Hûn têkildarê vê bûyerê, têkildarê qonaxa heyî, têkildarê pêvajoyê hûn çi difikirin, hûn çi dibêjin gelo wê ev merasimên çekşewtandinê ji vir û pêve dewam bikin yan na dipirse hevalê me rojnameger Rêzdar Murat Karayêlan bersiv dide. Em binêrin. Dibêje roja 11 tîrmehê gava bi pêşengiya hevalê me Besî Hozat û Behzat Çarçel ya bi tevlîbûna sî hevalên din hate avêtin, gavekê gelekî giring e, dîrokî ye û watedar e. Li gorî pêwîstiya meselê tevgeriyan, li gorî pêwîstiya pêvajoyê tevgeriyan, bi seknekê gelekî watedar tiştên hewce kirin. Eşkere ye ku ev merasim ji bo tevgera me tê wateya stratejiya tekoşîna çekdarî baweke fermî, fiilî bidawî biye. Divê rayedarên dewleta Tirkiye her kes jî zanibe heta niha em ew kes bûn ku me li ser çekan son dixwar. Me di merasimê xwe de bi gotina ez li ser şeref û çeka xwe son dixwim. Lê belê me niha çek şewitandine. Ev tê çi mane? Ev yek girêdayî bengeha stratejîk tê wateya guherînekî. Ji ber vê yekê jî merasim gelekî giring e. Ji ber vê yekê divê mane wateya merasimê jî bi kurahî were fehm kirin. Ev mesajeke giring e. Peyameke mühîm e. Em guherîna di stratejiyê de hem jî asta biryardariya dilsoziya ji reber apo û xeta wî nîşan dide. Ev yek wisa ye. Yani mesele ne taktik e? Stratejik e. Yani daimî ye, fikrê me heqîqî ye. Dibêje Rêzdar Murat Karayêlan. Azadiya milletê me divê girêdayê azadiya reber apo ye, girêdayê hevûdin e. Di vê mijarê de em egerên banga reber apo bi cîhanîn, divê me bi cîhanê weke rêxistin. Aniha jî dewleta Tirkiye egera banga dewlet Baxçelî bi cîh neaniye. Yani divê me çi pêwîst bû kir. Egerên banga reber apo me bi cîh anîn. Niha jî dora dewleta Tirkiyeyê banga dewlet Baxçelî bîne cîh. Em niha li benda vê yekê ne. Divê niha di vê çarçovê de ew wisa tev bigerin, reber apo baweyekî fîzîkî bi temamî azad bibe. Em naxwazin ew li îmiraliyê bimîne. Divê bikaribe biçe her derê. Bila kes nejmera nebêje, temam reber apo azad e, li îmiraliyê wisa nine. Dibe em dixwazin bi temamî azad bibe sedî sed, ne tenê li îmiraliyê, divê biçe her derê. Divê azad be. Yani jêra qadeke diyarkirî nê kifşkirin, sînor jêra nê danîn. Eger reber apo azad bibe ve ev yek bi xwe re baweriyekî bîne. Hem ji bo me, hem ji bo civaka me.
اگر به وی رنگی نزدیک ببه و دمه و مراسم چک شوتاندن جی دوام بکن لیبل اگر به وی رنگی نزدیک نبه یعنی و افروش جالی حواله مه نه قبول کرن دویج مجرده بریارداریه که هیه وکی ریوبری اگر ما حتی نها حواله خواه اقناع کرده گریدای بانگا ریبر اپو نزیکاتیه که پیش خسته به اف حمو او هیوینه که ریبر اپو ده دمین پیش مده آزاد ببه دوی او یک وسا ورزانه چونکه اگر او یک بکنه و زحمتی در بکه باوی که خوازایی جی و دوام اویجی نیش بر وی کی دوی وکه مجاره که جرزه نیدیتین چونکه خالا گرینگ یا اساس اوه یعنی هات فهم کرن یعنی حتی که رزدار اوجلان جه ایمرالی در نکبه به تمامی آزاد نبه دنوا جواکی ده برحتی نگره در نکبه اروپای ولات این بیانی ره دیپلماسی نکه یعنی کید خوازه پیرا کاربه هفدیتنان پیک بینه حتی که او شرط و مرج چه نبن ایدی مراسم چکدانینه چک شوتاندنه یا جی تشتیدن نه ممکنه پیک وره çünkü behavior کو رزدار عبدالله اوجلان آزاد ببه ما حوالی خواه گریلا قانخ کریه اقناع کریه جبو وی پیواجه پرسکریکا کرد پرسکریکا همو ترکیه پرسکریکا که 100 ساله البته دوی اویک وره قبول کرن کو پلانا شارک اصلاحاتی بسر نکتیه دخواستن لگل وی پلانه ترکیه بکن یک نتو همو کسان بکن ترک برنگه که نشان بدن به وی شکلی لی راستی خوازای جواکان هیه سوسیولوژین چاندی ین جو کراهی دیروکی تن هنه تی بیراوه بریا چند روزان مجی بحثا پلانا شرق اصلاحاتی کربو یعنی جوره کی انتگراسیونی بوده می اوجی یعنی اصلاحات ج صالحیته ج انتگراسیونیته یعنی انتگراسیون هنه کی دشبه هفودو برو بوی شکلی بکاربه جواکی کی دروی ریزه بکاربه اصلاح بکه تبلی جواکی بکه çünkü civaka Türkiye, devleta Türkiye çandu kültüre menas nake. Jwan vetri her tişte aydeme hoven, ciyayine, xaribin. Gotuna islahatê bikartîne. Yani me daxilê civakê bikin. İja îro wextê ku ew plana wana şark islahatê pêk nehatiye ev nêzî heştê salin. Niha dixwazin birêk cuda bi gotinên modernîtir, bi gotinên nûjen, entegrasyon. Dixwazin vê plana xwe pêk bînin. Yani dawiya de hebûna Kurdan bi dawî dibe, netewa Kurd bi dawî dibe, netewekî çê dibe, netewa Tirkiye. Hebûna milletê Kurd wê demê dikeve xeteriye. Niha Murat Karayılan balê dikişine ser vê meselê. Yani dibêje pirsgirêka Kurd pirsgirêka hemû Tirkiyeyê, pirsgirêkeke 100 salî ye. Elbet dibe ev yek were qebûl kirin ku plana şarq îslahatê bi ser neketiye. Dixwastin li gel wê planê Tirkiye bikin yek netew. Hemû kesan bitin Tirk. Baş e? Lêbelê rastî û xwazeya civakan cuda ye, sosyolojiyên civakî yên ji kurahiya dîrokê tên, bi vîya we hûn nikare meselê hal bikin, mesele hal jî nabe. Ciyê çareseriyê meclîsê divê nêrînên me jî divê çarçovê de werin girtin. Tabii ev çiqas fikrê rast ê Rêzdar Karayılan'ın em nizanim. Yani ew meclîsa ku sibê heta êvarê tezkireyan derdixe, êrişî serdeverên din ên Kurdistanê dike, ew meclîsa ku rêna de yek gotinekî Kurdî were kirin, di lijneya giştî de, di dema axaftinan de, ew meclîsa ku heta niha rê zindanê vekiriye ji siyasetmedarê Kurda re, ew meclîsa ku heta doh jî gefekî ciddî bû li ser hebûna partiyên siyasî yên Kurdistanî, çawa dikare vê meselê hal bike, hakikaten mirov merex dike. Yani ew mantıqa nijadperest, şoven, netewperest a Tirkiye ku îro di meclîsê de mevcûd e, bi vê hişê xwe, mantıqa xwe çawa dikarin vê meselê hal bikin, merex dikim tabii. Mirov dikare yani bişopîne, mirov dikare şansekî bide wan û tekuşîna me ceribandin e, yani em ê biceribînin ka heta ku çû. Ya tiştekî ji me kêm nabe vê gavê. Em ji wara bihêlin, çêkirin çê nekirin. Çê nekirin em li gorî jiyana xwe, çand û kültûra xwe, li gorî siyaseta xwe ji xwe em dijîn. Yani kesekî nikare mudaxelê me bike.
Em bidomînin bi axaftina Rêzdar Karayılan her çend dereng bejî divê anha ev pirsgirêk were çareserkirin. Ciyê çareseriyê meclîs e, meclîs jî dikare bi rêbaza komîsyonê vê yekê bixe rojeva xwe. Avakirina komîsyonekî ya li meclîsê gavekê münasib e. Em hêvî dikin serkeve. Ji ber vê yekê dibe ji rêzê neyê nirxandin, bawekê taktîkî neyê nirxandin. Dîsa divê ne berjewendiyên biçûkiyên partiyên siyasî, divê berjewendiyên hemû Tirkiye werin esas girtin. Gelekî giring e ku ne bi hesabên biçûkiyê dengstendinê, divê bi hesaba berjewendiyên gelên li Tirkiye nêzik bibin. Çimkî mijareke giring ya stratejîk e. Ji bo vê yekê jî nêzîkatiyeke stratejîk hewce ye. Ne çareseriyeke serveyî, çareseriyeke bingehîn û mayînde hewce ye. Ji ber vê yekê hewceyê bi nêzîkatiyên ciddî heye em hêvî dikin ku ev komîsyon jî divê çarçovê de nêz bibe. Elbet em aliyekî vê meselê ne divê nêrînê me jî bine girtin. Bêguman ez ji vir tekildarê xebatên komîsyonê tiştekî diyar nakim. Aktör, muxatabê me sereke rêberapo ye. Divê ew fikrên tevgera me yên tekildarê çareseriyê parve bike bi komîsyonê re. Ji ber vê yekê em hêvî dikin ku serî li rêberapo bidin, bi awayê xwezayî jî divê bi vî rengî be, hewcê bi vê yekê heye. Her wiha di çarçoveya entegrasyona demokratîk û yasayên azadiyê de wê rêberapo nêrîna tevgera me parve bike. Me jî bes nûnerek heye, rêberapoye. Ji xwe ji ber ku müzakerevanê jî divê ew weke muxatab were dîtin, bi vî awayî rêberapo wê nêrînên me parve bike. Niha Rêzdar Karayılan jî gotina entegrasyona demokratîk bikaraniye. Ez ê cardim parantezekî vê bikim. Entegrasyona demokratîk tê maneya ku mirov ji miletê xwe bipirse. Çünkü demokrasî tamamen civakê eleqedar dike, millet eleqedar dike. Ew e. Ji millet nê pirsîn nabe demokratîk. Ya din jî gotina entegrasyonê problematîk e. Ji bo ku mirov entegre bibe dibe cih mekanekî hebe, adresekî hebe tu entegrê wê bibî. Ê baş e em Kurd tekoşîna me em entegrê ku derê dibin. Ez ji we re bêjim. Yani ez pir dixwazim Rêzdar Murat Karayılan vê vîdeoya me godar bike, şîrovaya me ya di derbarê axaftina xwe de godar bike, rêz û hurmeta me heye ji fikrê wî re. Dibe medeniyeta îroyîn ya mirovahiyê mirov ji xwe re wekî adres bibîne, mirov entegrê wê derê bibe. Ne entegrê dewleta Tirkiye bibe. Dewleta Tirkiye xwedî rabirdûyekê sûç e. Artêşa Tirkiye sûcdar e, dewleta Tirkiye sûcdar e, ne tenê li hember Kurdan, li hember xwe, li hember milletê xwe, li hember mirovahiyê dewletekî sûcdar e. Entegrasyona nava dewleta Tirkiye'de ne mümkün e. Sûçê çi ber. Ha, merû zemînekî demokratîk ava dike, zemînekî medenî, sivîl, mirov entegrê wê dibe, mirov medenî dibe. Dewleta Tirk bi tehemmî saziyê xwe ve ew jî entegrê wê derê dibe. Entegrasyona dualî ya nava derek. Yani weke avên du cihokan digihêjin derek. Wê demê bi hev re dikarin biherikin. Yani mümkün e entegrasyona nava HTŞ wan çeteyan ya Sûriye. Ne mümkün e. Dewleta berî ya Sûriye bajê entegrasyon ne mümkün e. Yani ji ber vê em entegrê medeniyetê dibin, bila her kes jî were entegrê medeniyetê bibe. Bila ne entegrê me jî bin. Dibêje ez dixwazim balê bikişinim ser mijarekê. A rastî min di bersiva beriya niha de jî anî bû ziman, ew ji mijara Rêberapo ye. Rêberapo müzakerevanê me ê sereke ye. Vaye Numan Kurtulmuş jî weke siyasî di çarçoveya jinûva pêşxistina tekiliyên Kurd û Tirkan a li ser zemîna siyasî de hin tişt anîne ziman. Di vê mijarê de divê li ser vê yekî were sekînin. Dikare çawa li ser aştiyeke rastîn were sekînin. Li vir mijara stratejîk çi ye? Anha divê li vir ev yek were dîtin. Em ji tu kesekî daxwaza merhemetê nakin. Mesele ne ev e? Li rojata navên roja îroyîn guherîn ve guherîn bawekî bi les pêş dikeve. Yani dîzayna xwe dispêre plana Sykes-Picot ew jî êdî hildiweşe. Ji ber vê yekê
هێزên sermayeya gerdûnî anha dixwazin herêmê li gorî menfaat berjewendiyên xwe dîzayn bikin. Di vê çarçovê de tewlîkeyên tekildarî Tirkiye hene. Bi esasî dewleta Tirk vê yekê dibîne. Dixe rojeva xwe. Dibêjin ku pirsgirêka me ya man û nemanê heye. Ji bo johelê rakirina vê tewlîkiyê pêşî xwestin me tasfiye bikin, me johelê rabikin. Ev yek pêk nehat. Nekarîn pêk bînin. Dîtin ku tewlîkeya tekildarê man û nemana Tirkiye bi vîya we johelê ranabe, dîtin ku hêjî di rojevê de ye, girêdayê vê yekê bi qasî ku me fehm kir Dewlet Bahçelî li ser navê dewletê rabû bangekî kir. Baş e? Bêguman Rebera Po jî ev tewlîkiya li ser Tirkiye dît, di vê mijarê de înîsiyatîv stend, Rebera Po weke îradeyekê, bi rastî jî biryardariyekê girîng tu kesî hêvî nedikir stand. Yani biryareke girîng ku tu kesî hêvî nedikir stand. Dewleta Tirkiye şîrîgatiya red dike. Dibe daxilê min bibî perçeyekî ji min. Du wextê bibî perçeyekî ji wî êdî nikarî cihê bibî. Yani ne weke du netewên cuda. Yek netew dixwaze dewleta Tirkiye. Ji ber vê tu dibê entegrasyona ku tu behs dikî, entegrasyona ku dewleta Tirk behs dike ji hev cuda ye. Ew naxwaze tu bi rengê xwe daxil bibî. Mesela dibê yani tu kesî hêvî nedikir ku Dewlet Bahçelî rabe bangekî wisa bike û tu kesî hêvî nedikir ku Rebera Po rabe bangekî wisa bike. Ya rastî ji aliyê me ve banga Reber Apo ji bo me şokek bû. Civaka me nel benda tiştekî bi vî rengî bû. Rebera Po weke mîmarê vê pêvajûyê heta niha pêvajo bi yekalî pêş dixe. Her wiha ji aliyê dewletê ve heta niha tiştekî diyar nehatiye kirin. Pêngava dewletê ya girîng ew e li îmralî hin guherînan pêk bîne lê heta niha pêk neaniye. Komisyon ava bike, komisyon ava bû baş e. Lê komisyonê hê dest bi xebatê xwe ê berbiçav nekiriye. Dema ku müzakerevanê sereke yê yani muxatabê sereke di zindanê de be, di nava civakê de aştî nikare pêk were. Eger di mijara aştiya gelên Tirk û Kurd de ew ji dil bin, divê Rebera Po azad be. Ji xwe Konseya Ewropayê tekildarê naskirina mafê hêviyê biryar stendiye. Sala borî Konseya Ewropayê salekî wexta bû dewleta Tirkiye, yani di îlonê de yan jî di jotmeya îsal de ev wext tijî dibe. Eger Tirkiye yasayên xwe li gorî mafê hêviyê sererast neke, yani Rebera Po serbest bernede, wê demê divê Konseya Ewropayê ceza li Tirkiye bibire. Divê Tirkiye yasayên xwe li gorî dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê sererast bike. Ev tiştekî normal e. Madem em ê bi rastî jî aştiyê pêk bînin, divê ev yek çê bibe. Ji bo ku Tirkiye li rojata navîn wekî welatekî demokratîk, geşdar, mezin rola xwe bilîze, hewcedariya wê bi Kurdan heye. Bê gelê Kurd nikarin vê yekê pêk bînin. Îro li rojata navîn gelê Kurd xwedî roleke wiha girîng e. Divê vê yekê bibînin. Li gorî vê yekê divê biryarê bidin. Li gorî vê yekê divê gavan bavêjin. Ez bawekî eşkere dibêjim, dibêje Murat Karayılan. Bêguman em ê tedbîrên xwe jî bistînin. Her cure tedbîr. Em mecbûrî tut tiştekî ninin. Em ji Rebera Po bawer dikin, em rast e, em girêdayê xetewî ne. Eger hêza li hemberî me, dewlet jî bi aynî awayê nêzîkê me bibe, biryarên ku baweriyê bide me eger bistîne, di pratikî de pêk bîne, wê ev pêvajoya dîrokî dikare bi ser bikeve. Bi rastî jî wê pirskirêka komarê ya sed salî çareser bibe û pêşî li Tirkiye ve bibe. Hevalê me rojnameger pirsekî jê dike, tekildarê banga Rebera Po ya danîna ya dawî anîna li tekoşîna çekdarî niqaşa herî zêde tê kirin, ew e ev bang ji bo perçeyên din ên Kurdistanê jî derbas dibe yan na. Hûn dikarin tekildarê vê mijarê çi bibêjin? Rebera Po rêbertiyekê stratejîk e. Banga Rebera Po ji bo hemû kesên ku bi awayê stratejîk girêdayê xeta rêbertî ne derbas dibe ev bang ji bo temama. Rebera Po çi dibêje? Yani diyar dike wî di stratejiya tekoşînê de guherînekî daye dest pê kirin. Li gorî xeta Rebera Po di tekoşînê de şerê çekdarî ne rêbazekê wisa ye ku encam jê were stendin. Yani mirov
bi şerê çekdarî nikare tiştekî bi dest bixe. Yani rêbera Pol li gel banga xwe stratejiya tekoşîna çekdarî bi dawî kiriye. Ev yek ji bo hemû kesan derbasdar e. Kîjan perçe yan jî kîjan alî be feq nake. Divê hemû kesên ku ji fikrên rêbera Pol bawer dikin bizanibin ku êdî stratejî ne tekoşîna çekdarî û şer e. Êdî ji bo me stratejî siyaseta demokratîk e. Ev yek ji bo hemû kesan derbasdar e. Lêbelê çekberdan mijarekî cuda ye. Şerê çekdarî cuda ye, çekberdan tiştekî cuda ye. Ev mijarekê taktikî ye. Çawa? Li kîjan welatî şert û mer çawa bin li gorî çi çek hewciye yan na dibe mesele ev e. Mesele hêzeke çekdarî ye. Eger li wê dewletê yasayên ku baweriyê didin tune bin li hember hebûna wan êriş were kirin wê demê elbet wê xwe bi rêya çekê xwe biparêzin. Yani rêbera Pol nabêje çekan dayînin û destûrê bidin îmhayê. Dibêje bila pêşî çareseriya siyasî were peyda kirin. Yani êdî her çi rojava be, rojhilat be, her ku dibe bila bibe eger avaniya rêxistiniya li wê derê girêdayî xeta rêber Apo tev bigere wê demê divê di rêbaza tekoşînê de tekoşîna çekdarî şer esas negire. Bi giştî rêbera Pol li hember dewleta Tirkiye tekoşîna çekdarî daye sekrandin. Ji ber vê yekê tu kes li hemberî dewleta Tirkiye nabe gef, nabe tehdît, çekan bikar nayîne. Tişta girîng ev e. Tu kes divê serdemê de ji bo pêşketina vê pêvajoyê li hember dewleta Tirk serî li çekan hade. Lêbelê mafê rewayê her kesî heye xwe biparêze, müdafaa bike, bi taybetî kesên gef lê tê xwarin. Kesê ku li ser wan tehdîta tunekirinê heye. Ew dikarin xwe biparêzin heta dawî. Mesela niha rayedarên dewleta Tirkiye gelek li ser Rojavayê Kurdistanê li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê nîqaşan dikin. Li wê derê qesede heye dibêjin bila qesede çekê xwe berde. Gelo li Sûriyê destûra bingehîn heye. Qanûnên ku baweriyê dide mirovan heye. Na, tune ye. Me dît ku hêzên ewlehiyê ku bi navê dewletê tevdigerin li Lasqiyê li dijî civaka Elewî, li Swêdayê li dijî civaka Durzî çi kirin çi anîn serê wan me dît. Li şûna ku kesên sûcdar dikin bibin li dadgehan mahkeme bikin li ciyê ku lê înfaz pêkitîne. Yani înfaza bê mahkeme bê pirs. Li wê derê dewlet hîna nebiye dewlet. Qanûna ku hûn dibêjin çekê xwe dayîne tune ye. Ji ber vê yekê îsrarkirina li ser vê zivirandina berê avê a ber bijore. Yani eger ez vîya hinek şîrove bikim yani nameşe. Li Sûriyê atmosfera ku mirov bikaribe çekan dayîne tune ye, qanûn tune ye, destûra bingehîn tune ye. Baş e? Anha danîna çekan tê mana mîna ku tu ji avê re bibêjî ber bi jor ve bihereke. Yani ne mümkün em çekan dayîne. Baş e? Ez dibêjim em vê xalê êdî bikirin. Yani li Rojavayê Kurdistanê danîna çekan ne mümkün e. Beriya her tiştî divê li Sûriyê qanûn hebin. Divê destûra bingehîn jaliyê her kesî ve were erê kirin. Divê hukuk hebe. Hukuk tune ye. Dibêjin çekan berdin. Li wê derê mirovan jê dikin ya, serê mirovan jê dikin. Vê çawa be? Divê hinekî mantık tevgere. Evedî li Tirkiye yani insanên wê derê li hember dewleta Tirkiye çekan bikar nayînin. Ne tenê li dijî Tirkiye, li hember tu kesî bikar nayînin. Eger hinekî bi ser wan de biçin elbet mafê xwe xweparastina ew ê bikar bînin. Ew xwe biparêzin. Bi kurtasî divê mirov bi vî rengî berê xwe bide vê meselê. Mesela ya pejekî jî heye. Eger hebûna hêzekê dibin gefê dibin tehdîtê de be mafê parastina rewa heye. Em qala pejekê bikin. Pejek mijareke ku hundirê Îranê eleqedar dike. Yani hûnê müdahaleyê karê hundiriyê Îranê bikin. Ji bo ku pejek çekê xwe berde divê qanûnên Îranê müsaîd bin, guncaw bin. Belê em jî diyar dikin ku divê çekan dayînin. Lê divê pejek ku dewleta Îranê
hevdîtinan bikin, diyalogê bikin, li ser bingeha zihniyeta çareseriya siyasî di wê çarçovê de ancak dikarin çekan berdin yan bernedin. Eger hebûna hêzekê di bingê de be, ew ê çawa bikaribe hebûna xwe biparêze? Elbet bi çekan. Ev mafê wî meşrû û rewa ye. Ev di qanûnên gerdûnî yê navnetewî de jî heye. Li netewên yekbûyî jî mafê wanê xweparastinê heye. Yani li her derê dünyayê mafê xweparastinê rewa ye. Ji ber vê yekê ji bo ku di perçeyên din de stratejiya şerê çekdarî bi dawî bibe, banga rêbera po derbastar e. Lê li wan deveran wê çek were danên anna ev yek mijareke cuda ye ku tenê wî dewletî eleqedar dike. Dewleta Tirkiye eleqedar nake, binêrin. Ev jî meselekî heqeten mühim e. Hemî hêz û quwetên eskerî yên girêdayê Rêzdar Abdullah Öcalan li gorî stratejiya wî ew ê têkoşîna çekdarî berdin. Baş e. Ev nayê manê ku dewleta Tirkiye daxilê nava meseleyên Îranê bibe. Ev meseleyekî pejak û Îranê ye. Tamam mı? Pejak Îranê re dibêje arkadaş ez şerê çekdarî naxwazim. Rêw rêbazekî bibîne Sûriye Türkiye nikare daxil bibe. Türkiye ancak bi Kurdê xwe re dikare meselê hal bike. Her dewleta ku Kurdan di nava xwe de dihewîne yan jî her dewleta ku perçeyekî Kurdistanê dagir kiriye dibe bi Kurdên wê derê re bikaribe çareyekê bibîne. Ewsa ye. Ha hûn pir dixwazin meselê hemî bi hev re çareser bikin. Wê demê mîna însanan dewleta Tirkiye, Sûriye, Îrak, Îran werin cem hebûdû bi beşdariya Kurdan. Çar dewletên dagirker bi tevî Kurdên li her çar perçeyên wê derê werin cem hev konferansekî de mîna însanên medenî nîqaş bikin di şahediya netewên yekbî de. Ev jî dibe. Merû dikare vîdeoyekî taybet ser vê mijarê çêke rast e. Hevan hindik me ez hema vê jî bixwînim. Dibêje yani mafê parastina rewa bahsa wê meselê dike ji ber vê yekê ji bo ku di perçeyekî din de stratejiya şerê çekdarî bi dawî bibe banga rêbera po derbastar e lê li wan deran wê çek were danên anna ev mijareke ku tenê wî welatî eleqedar dike. Yani hûn kincekî dudûrên hûn dixwazin ew kinc li her kesî were. Lê ev kinc li her kesî naye. Ji hineka ra teng e, ji hineka ra fireh e. Eger hûn dibin sîwana dewleta Erebiya Sûriye de bibêjin yek dewlet, yek netew, yek nizam çi hûn ê ancak pirsgirêkan biafirînin, hûn ê pirsgirêkan mezintir bikin. Yani divê ev rastî hemû li ber çavan were girtin û Sûriyeyekê yekbûyî were ava kirin. Divê li ser bingeha peymana ku dehê adarê di navbera Qesedê û hikûmeta demkiya Sûriyê de hatiye ava kirin, nîqaşên çareseriyê werin kirin. Ji bo vê yekê divê herkes alîkar bibe, bi vî rengî pirsgirêk dikarin bêne çareser kirin. Tişta ku min fehm nekir dibe Murat Qarayîlan, dewleta Tirk li dijî civîna Parîsê ye. Ew jî dixwaze tevlî guftûguan bibe. Parekî bistîne. Berteka wî ji ber vê yekê. Bertekên ku nîşan didin divê hinekî divê çarçovê de binirxînin. Bi kurtasî, banga rêbera po di aliyê stratejîk de ji bo her kesî derbas bibe, lê mijara çekberdan, mijareke ku li gorî rewşa welatan were nîqaş kirin, ji ber ku pirsgirêkên navxweyî ê vî welatî ye. Divê nêzîkatiyekê bi vî rengî hebe. Niha zimanê gefê heye li rojnameyên Tirkiyê, nava me Kurdan de, nava dewletê de ka li ser wî çi dibêje? Rayedarên dewleta Tirk dem bi dem gef dixwin, pêwîstî bi gefan tune ye, tehdît yani, bi qasî ku em dişopînin û dibînin derfetên Bakur Rojdatê Sûriyê ne weke 2018-2019 ne. Hem di aliyê hêzan de hem jî di aliyê rêbazên taktîkî, teknîk de derfetê wan zêdetir xuya dikin. Mînak berê pergala wan yan bi erdê tune bû, tünel tune bûn. Lê niha bi temamî pergala binê erdê heye. Pergalên wan ên tünelan heye. Berê pergalên wan ên parastina hewayî jî tune bû, lê bi qasî ku em dibînin niha êdî heye. Ji ber ku hinek amûrên hewayî xistine xwarê. Bi kurtasî îmkan derfetê wan êdî heye ne wekê berê ye. Eger rayedarên dewleta Tirkiye di vê demê de bixwazin müdaxileyê Bakur Rojdatê Sûriyê bikin.
gef tehditan li Rojavayê Kurdistanê bixin dibe ev nabe. Ev der tam wê veguhere çiravê. Yani hûn ê bikevin, nikaribin derê bikevin. Tiştekî wiha şaş e. Hûn ê nikaribin bi salan li wê derê bisekinin, bisitirin. Yani divê êdî hûn dev ji zimanê gefê berdin. Divê êdî pirskirêk bi rêya diyalogê çareser bibin, dem dema wê ye. Bi vî awê şîretê li dewleta Tirkiye dike Rêzdar Karayılan. Hêzên Sûriye Demokratîk qesedê ragihand ku komên çekdar yên dibin sîwana hikûmeta Veguheziya Şamê de zêdetirî 22 caran agirbest binpê kirine, di encamê de herî kêm 11 sivîl birîndar bûne. Qesedê da zanîn ku hinek ji wan koman ji aliyê dewleta Tirkiye ve têne piştgirî kirin. Navenda ragihandinê ya Qesedê di daxuyaniya berfireh de diyar kir ev êriş li dijî peymana di navbera fermandarê giştî Qesedê Muezzum Abdî û Ahmed El Şara dane. Peymana di navbera wan de dehê adarê hatibû îmzekirin ji xwe tê zanîn li gorî daxuyaniyê binpêkirin li gelek deveran pêk hatine ku di navda Dêre Zor heye, Dêr Hefir heye, Bendava Tişrînê heye, Tiltemir heye. Her wiha hate destnîşankirin ku li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye yên Helebê jî tevgerên metirsîdar hene, xeterî hene. Li wê derê em zanin Xendeq Kolan e. Li Dêre Zorê 4 sivîl birîndar bûn. Qesedê eşkere kir ku şeva borî li gundê Hîwêca ê El Fehematê ew jî li Dêre Zorê ye. Çekdaran ji aliyê çemê Firatê yê dibin kontrola hikûmeta Sûriyê de êrişê komên sivîlan kirine. Li wê derê 4 kes birîndar bûne. Qesedê da zanîn ku çekdaran Hewldaya çemê Firatê derbas bikin, êrişê xalên hêzên wan bikin, ên Qesedê bikin û ev kiryar jiyana sivîlan dixe nava metirsî dibêje Qesedê. Di daxuyaniya xwe de wekî de anî ziman ku tevê êrişan jî wan heta niha ji bo parastina aramiyê xwe ragirtiye. Lê berdewamkirina êrişan, berdewamkirina gefê li hevkirina di navbera me de ber bi têkçûnê ve dibe. Qesedê bang li hikûmeta Şamê kir. Bang li komên girêdayî wê û yên ku ji Tirkiye piştgirî dibînin kir. Demil dest hemû binpêkirinan rawestînin, hedê xwe zanibin, girêdayî bendên peymanê bin. Di dawiya daxuyaniyê de hate gotina hedê xwe zanibin min lê zêde kir. Di dawiya daxuyaniyê de hate gotin ji bo Sûriyeyekî ewle û aram destê me ji diyalog û hevkariyê re vekiriye. Lê ji bo parastina ewlehiyê û mafê gelê xwe em amade ne hemû tedbîran bistînin. Dibêje Qesedê. Ez hema bi du gotinan bîrinbîra we konferansekî girîng çêbûbû li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê hemî kêmenêtew herkes tevlî bibû. Vê konferansê derdorên Sûriye, dewleta Tirkiye, hikûmeta Şamê xist nava tirs û fikaran. Hakan Fîdanê ku hat Şamê ala ecele çi kir ew colanî hevû du birin anîn, hevû du îqna kirin. Yani jî colanî ji tirsa dewleta Tirkiye li ser navê hikûmetê daxuyanî dan gotin em vê konferansê nas nakin. Ev konferans bîye sebeb ku em civîna li Parîsê betal bikin, red bikin, em nayîne wê civînê. Îja niha ev bû sebeb ku nîqaşekê din dest pê bike. Ew çi ye? Peymana dehê adarê gelo derbastar e ne derbastar e. Ji ber ku konferansa ku pêk hat li Rojavayê Kurdistanê konferansekî heqîqî weke meclîsa temamê Sûriyê ye. Bu weke meclîs. Herkes têda bû, axaftinê xweş kirin, behsa yekparçeyîbûna axa Sûriyê kirin, Ereb têda bûn, Durziyan, Elewiyan peyam şandin. Mesela kîjan aliyê vê konferansê dewleta Tirkiye û Heteşê aciz dike? Tişta nehat femkirin ev bû. Ew însanên ku ji vê konferansa aştiyane aciz bin gelo mejiyê wan têrê dike bikaribin Sûriyeyekê demokratîk ava bikin. Şik û şüphe ev e. Ev mantıqa ku vê konferansê red dike çawa karibe aştiyê pêk bîne? Yani ne mümkün e. Pêvajo bi Tirkiye re nayê xwestin. Ya na mesela tolhildanên ne? Herkes li gorî plan û projeyê xwe ê netewî tevdigere. Herkes menfaetê xwe difikire. Dîzayneke rojata navîn heye. Zû de ye plan kirine. Ew plan dixwazin bixin meriyetê. Yani êdî di vê plan û projê de menfaetê Kurda hebe, Kurd wê daxil bibin, wê tevlî bibin yani. Her tişt yani li cem Kurdan tenê rêyekî tune.
پر reyndin en alternatif hene. Devleta Tirkiye îro dibêje ez alîgirê pêvajoyê me ama sibê du sibe Tayyip Erdogan dîsa nîgê xwe li masê xe û pêvajo xilas bibe em çi dikin? Yani dibê alternatif reyên din pêşiya me hebin em amade bin. Merov navbera xwe û Amerîkayê xira nake. Avrupayê jî. Navbera me İsraîlê jî nexirab e. Yani li cem me hin tekilî hene dimînin. Yani pêşxistina hevan no, pêşxistina pêvajoyê nayê maneya redkirina Amerîkayê. Her du bi hev re paralel jî dimeşin. Dikare bimeşe. Ne mesele ye. Dewleta Tirkiye hevalbendê NATOyê yani hevalbendê Amerîkayê ye. Ez xatir cewab dixwazim bêheviya rojên xweş azad gelek spas dikim ji bo endametiya we ji bo abûnetiya we. Her hevin.